Mêvanê min birêz Letîf Nêrweyî ye, berpirsê Borda Ragihandinê ya Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistan ji Silêmaniyê li gel me ye. Dem baş birêz Nêrweyî. Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê encamên. Zor spas. Belê, Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê encamên hilbijartinê ji boy xwe çawa dibîne gelo hûn jê razî ne? Belê bi tekîd em ji encamê razî ne çimku me serkeftin dest ve anî û ew plana Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê dariştî çi li deverên veqetiyayî li Neynewa heta Xaneqîn bi taybetî li Kerkûk encamekê serkeftinekê mezin me bi dest ve îna. Li pêşiyê li hilbijardina encûmenên parêzgehan li deverên veqetiyayî em hêza yekê bûyîn wekû hêzên Kurdistanî. Vê carê jî çi wekû deng, çi wekû kursî, çi wekû sertaseriya deverên veqetiyayî me ew pêgehê xwe parast wekû êkem hêzê Kurdistanî li deverên veqetiyayî ev e cihê dilxweşiya me ye. We li Kerkûk dengê me gelek zêde kir, we kursiyên me zêde kirin û em şiyayîn ew we'd û soz û belênên me dayîne xelkê Kerkûk bi cih bînîn û wan jî piştevaniya me kir ev e jî cihê dilxweşiya yeketî ye. A duwan li devera ewe dibêjinê sewz yan kesik carek din me wekû êkem hêz li gorepana siyasî me ew pêgehê xwe parast û heşt kursî me misoger kirin û her wî demî li hilbijardinên pêşiyê yê Perlemanê Iraqî me tinê li Silêmaniyê rêje dengê me gelek kêm bû, 97 hezar deng bûn. Evê hilbijardinê ya Perlemanê Iraqî dengê me geşîne 240 hezar dengan. Dengê me zêde kiriye. A duwan opozîsyonek li Silêmanî hebû, opozîsyonek xir xurt bû, yanî hêz bû, lê di vê hilbijardinê de opozîsyon daketin, hatine xwar, çi wekû deng, çi wekû kursî. Niha gorepana siyasî li devera kesik, em dikarin bêjîn êketî bê rikeber e. Ya sêyan li Hewlêra paytext li pêşiyê kursiyên me tinê du kursî bûn bo Perlemanê Iraqî. Evê carê me karî ser bikevîn, kursiyên me înşallah dibine sê kursî. Ev e jî em bi serkeftin dibînîn. Dimînît parêzgeha Duhokê. Parêzgeha Duhokê me li pêşiyê kursiyek hebû. Lê hindek hilbijardinên din dema rêja beşdarbûna zêde bûye me kursî li Duhok bi dest xwe ve neaniye. Evê carê dema me dît ku partî bangeşa hilbijardinê û ew merasîmên dikin xelkekê zor dibirin bo merasîmên bangeşa. Heta ew xelkên ku li kompanya bûn, li me'mela bûn, yanî li kertê taybetî bûn, ev xelkê gelek dibirin, hindek goşar jî dibirin. Me zanî ku dê rêje gihîte zêdetirî 75 sedê, bigihîte 75 sedê rêja beşdarî em kursî nabeyn. Lewma êketî hizir wê çendê de kir em bedîlekê peyda bikin. Bedîl jî ew bît ku em yanî piştgîriya kota bikin. Ev wekû bîroke baş bû, wekû plan baş bû, bes wekû çawaniya bi cih anînê yanî me rêkarên dirist tensîqeka baş navbera hemû alî û yan organên peywendîdar ew tensîq nehate kirin. Ji ber wê jî gelek hevalên we, berbijêrên we nerazî bûn. Kak Letîf ez dixwazim bême ser encamên li Kerkûkê. Li Kerkûkê kursiyên Kurdan niha kêmtirî nîvê temamê kursiyên parêzgehê ne. Wê ev yek bandoreke çawa li nasnameya Kerkûkê bike gelo? Yanî bi rastî me daxwaz ji wan aliyan kirin ku dengê wan negihîte kursiyekê, me daxwaz ji wan kirin ku yanî daxwaz ji dengdera kirin ku dengê xwe nesojin, çunku hindek alî hene bes dixwazin wekû nav beşdariya hilbijardina Kerkûkê bikin, bes da bêjin va nav heye, bes naverok da ziyan heye bo layenê Kurdistanî, mixabin wan layena her tirişt bûn ser helwîstê xwe û dengên Kurd Kurdên Kerkûk gelek hatine sotin, bi taybetî ji layê wan aliyên ku lîst pêk anîn û rêja dengê wan kêm bûye. Yanî ev proseka demokratî bûye, înşallah bo cara dahatû. Planeka baştir û ew dengderên dengê xwe sotîn bo cara bêt bidene li aliyekê ku dengê wan nehête sotin û belku bîte hêz û piştevanekê zêdetir bo kursiyên lehenên kurdî yan Kurdistanî. Belê, divê çi bê kirin ji bo rewşa Kerkûkê asayî bibe weke berê yan jî zêdetir têkeve berjewendiya Kurdên li Kerkûkê de? Yanî erkê parastina Kerkûk û xizmetkirina Kerkûk nabît tinê bêjîm bo Kerkûkiyan bît, bo Kurdên Kerkûk bi cih bihêlîn. Eve du du erkên hevpişk hene. Ev erkê hevpişk hem yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hem yê Hikûmeta Federal e. Giring e, gerek e, pêwîst e herê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel Hikûmeta Federal tensîqek hebît, Planek hevpişk hebît we pirsa deverên veqetiyayê bi şêwekî giştî bi taybetî jî ya Kerkûk yanî harîkar bin bo xizmetkirina Kerkûk. A duyê layenê îdara Kerkûk e. Wê cihê dilxweşiyê îdara Kerkûk li demê sala derbasbûyî xizmeteka yekcar zor ya Kerkûk kir we her eve jî hokar û eger bû ku Berêz parêzgarê Kerkûk karî 96,000 denga bi dest xwe ve bînît. Ew jî ji encamê wê xizmetê bû ya pêşkêşî Kerkûk kirî û ew xizmet kirin di hemî buwaran de û lîsta wî karî serkeftinek mezin bi dest ve bînît. Tekîd ev lîste dê li Bexda bi quwettir bît û dê karî di piştevaniya hêz û aliyên din yên Kurdistanî xizmeteka zêdetir pêşkêşî Kerkûk bikin. Belê, em bêne ser avakirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bangeşe nema êdî, hilbijartin jî hatin kirin. Hûn ê kengî li gel Partiya Demokrata Kurdistanê dest bi danûstendinên pêkanîna kabîneya deh ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin? Wala yanî berî ez bersiva wê bidem we nûçe û raport hebûn ser rewşa devera Behedînan ku ez jî yek ji hawletiyên wê deverê dixwazim ser wê rewşê jî piçekê behs bikeyn. Yanî mixabin rewşa Behedînan bo hilbijardinan sal bo salê şêwazê şêwazekê taybetî bi xwe ve girtiye. Ev şêwazê taybetî ne xizmeta prosedengdanê diket, ne xizmeta hoz û eşîretê deverê diket. Ew jî ew e sal bo salê rêja ew dengên didene kota, kotayên mesîhî û kotayê tirkuman û wek kotayên din jî zêde bûn. Ev e we diket ku xelkê deverê hizir biket ku dengê we yê tête sotin yan mafê we yê tête hindakirin. Ev sal ew rêje zor bû ew ew yanî partî daye kota. Lê we bi xwe jî piştgiriya dengê yanî Kursiyê kotayê kir, kotaya Mesîhiyan. Bawer bike bi îcbarî ya min heval hene, birader min hene. Yanî heye dibêjît ev heta nûke umêda min ez dengê xwe bideme kurdekê, ew derfet peyda nabît. Ev ca ev şêwazê dengdanê yanî dengê taybetê di hindek eşîreta didene kota yê di hindek eşîreta naden. Ev ferq û cidaya we diket ku dengê hindek eşîreta kêm bibît. Bo nimûne eger ez behsê devera Amêdiyê bikem, devera eşîreta Rêkanî heye, Doskî Jorî, Nêrweyî û Nihêlî û ewê berev berê Garê. Xelkê van devera çimku ji ber rewşa emnî ya wê deverê kar û kesabet nîne yan kêm e, neçar in pitir bûyne berev hêzên pêşmergeyî çûyne. Lê hemî sala dengên va deverê zêdetir dene kota. Dema dengê wan deverê dengê taybet dene kota, kandîdê wan sernakevît. Wel hindek deverên din jî her wî wî rengî dengê wan hêzên taybet yên eşîreta we dê dene kota, Yanî ev rexne û ev rexneya te ji bo partî û yekîtiyê her duya ye kek Letîf? Yanî me hêza taybet zor li wêrê ne bes ev ev şêwazê kota yanî haletê asayî derçûye. Yanî ne meqûl e hizbeka siyasî pitirî 75,000 dengê taybet bidete kota. Ê eve dê tesîrê kete şêwazê hilbijardinê li devera Behdînan û li deverên din, ê teb'an dê xelkê eşîreta jî neçar bît, gazinda biket yan dê cûrek ji ferq û cidayî peyda bît. Ev e karîgeriyeka nerênî dikete ser rewşê. Û eger eger yeketî jî 75,000 denga bidete kota, dîsa ez dibêjim ev e haletekê neasayî ye. Hemû tiştekê yanî ew xwe heye, sinûr û ewê xwe heye. Belê, lê serokê lîsteya we li Duhokê got min ji ber vê yekê yanî li ser vê pirsgirêkê dest ji Yekîtiya Niştimanî berda. Yanî ew ew reya wê ye min rêz bo heye bes mesela kota ev em êkem layen nebûn em dengî bideyne kota ev 33 sal e layenê Duhok yan layenên Hewlêr û Duhok bo 11 koteyên Herêma Kurdistanê deng dane Turkuman û Mesîhiyan. Eva bû tiştekî tebîî bît bû çi bû eger em salekê dengî bideyne mesîhiyekê ewa nebî. Ya duyê ev sal dema ew rewş çêbûy sê kotayet mesîhî partî de'ma wan dikir. Eger ewê xatûnê rast e ji ber wê çendê ye ku êketî dengê xwe da mesîhiyekê ê ew çû nav nav aliyekê din yê siyasî ku de'ma sê mesîhiya diket. Baş e de'ma êk mesîhî Zêdetir e yan de'ma sê mesîhiya. Eva yek. Ya duyê yanî em dizanim bangeşe bû, hat û çûn kiribû, mandû bibû, renge mesref kiribît. Yanî ev hemî bûne karîgerî li ser lanê wê yê derûnî. Bes yanî wextê xwe de ev xatûne li sinûrê devera Berdereş û Akrê bû. Kandîdê wê deverê, ew xwe xelkê wê deverê nebû, hevalê wê deverê qebûl kir. Yanî giring bû yan gerek bû evel ber hizra wê bît. Her çawa bît wê biryar daye, yanî wê ew rêk bi xwe hilbijartiye. Ji ber hindê ez min nevêt ez biçime nav tefasîlan de. Bes eger ji ber wê çendê ye ku xelet e, baş nîne deng didene Mesîhiya, ê berî niha we raportek hebû we de'ma pênc Yanî mebestem partiye de'ma pênc kota kiriye. Ê eger xirab bît êk kota eger rêje jî bît rêje kêmtir e ji pênc kota. Ji ber hindê yanî bi rastî dîtina min ev hecete yan biyanû ne hinda cihê pesindê ye. Belê, te bi xwe got kek Letîf ku Dema we piştgirî da kursiyê kotayê li Duhokê, we plan baş bi rê ve nebir. Ji ber wê yekê gelek hevalên we aciz bûn. Yanî mebest ew e Partî û Yekîtî her duyan heman plan bi rê ve birine, piştgiriya kotayan kiriye li li Duhokê. Lê ma ne baştir e meselen kursiyên Kurdan li Iraqê zêdetir bin, çi kota be çi jî kursiyên din bin? Yanî min behs kir, me got me tektîka xwe guherî. Çimku me zanî ku em nikarin kursiyekê bibin rêje gelek muşarike, beşdarî zêde bû. Em me we baş zanî em de'ma kotayekê bikeyin. Bes rêkarên cih anîn yan cêbecêkirina wê wê planê wekû pêwîst nebû çimku wext kêm bû, me nekarî em hevalên xwe bi başî têbigihînîn. Boçî me rey hate guherîn ji deng dana em deyne cihê kandîdê xwe, boçî em bideyne kotayekê. Wext gelek kêm bû, wekû pêwîst me kar li ser vê çendê nekir. Ev e bû cihê wê çendê ku gelek ji hevalên me bi duristî vê tênegihin. Ya kota yanî ew kota her heye. Yanî ew kota eger yê partî bît an ya hizbeka mesîhî bît li Dihokê û Erbîlê ew her xelkê vê parêzgehê ne, vê vê herêmê ne. Ew her dê derçin û dê piştevaniya vê deverê kin. Bes yanî eger wekû partî seh bikin sê kursî ji dest çûn ber kota. Sê kursiyên partî li vê hilbijardinê de ji dest çûn eger seh bikin kursiyê wan kêm bû ji ber kota. Ez dixwazim vegerim ser pirsa xwe ya di derbarê avakirina kabîneya deh ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Hûn ê kengî li gel partiyê dest bi danûstendinan bikin careke din? Yanî min bi rastî ez nikarim wextî behs bikim bes adeten piştî hilbijardina û ragihandina encamê fermî, hêşta encamê fermî nebû ew encamê berehiyê bû. Encamê fermî bihête ragihandin her aliyek bizanî çend kursî hene û ev e bo bo Perlemanê Iraqî ye bi ekîd li Bexdadê layanên serekî evên serkeftin bi dest veyînin ew dê dest bi danûstana ken gel hêz û aliyên din ka çawa hikûmetê bi hev re biçine Bexdayê hûn û partî ji bo danûstendinan? Yanî çi car Yeketî danûstan baykot nekirîne. Ew nizanim ka dê çawa bî, dê bi hev re bin yan cida bin. Ew peyamê hatîne belavkirin yê peyama pîrozbayê Serok Bavil Talabanî û yê Layenên din yên Kurdistanî jî bi taybetî partî yanî diçîne qonaxek din we pêwîst e Kurd teba bin Bexda û ev ev umêd e û amanca yeketiye Kurd li Bexda teba bin yanî yek tîm bin yek îrade bin dikarin baştir xizmeta Herêma Kurdistanê bikin û baştir ew kêşên heyîn bêne çareserkirin. Gelekî spas birêz Letîf Nêrweyî, berpirsê Borda Ragihandinê ya Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan, tu mêvanê me bû. Zor spas.